Belê di salvegera destpêkirina serhildana Şêx Seîdê Kal û hevalên wî de li Amedê çalakiyên cûrbecûr bi rê ve çûn. Eva ku niha me guhdayê de yek ji wan bû. Berdevkê Komeleya Şêx Seîd Qasim Firat di kongreyeke rojnamevanî de li Amedê ragihand ku wê demê ji ber ku Kurd ji aliyê Kemalîzmê ve rastî qirkirinê hatin, Şêx Seîd û hevalên wî neçar mane ku di vê demsala zivistanê de rabin ser piyan û li dijî wan rawestin. Qasim Firat gotiye jî Kurd û Kurdistan ji hemû siyaset û kesayetan mezintir in. Divê Kurd li ser yekîtiya Kurdan û Kurdistanê kar bikin. Xwîna ku heya niha hatiye rijandin bi avê de naçe. Şexsiyetekî azad bû û xwendewan bû, medreseyê wî hebûn û sofiyê wî hebûn û zengîn bû, ilm û îrfana wî zêde bû. Çi yanê çi bû ku vî zivistanê rabû? Ji ber ku Miletekî di bin tehdîda Kemalîzmê û xûnxwar Kemalîzma xûnxwar da muxatebê îmha û înkarê bû. Wacibê Şêx Seîd Efendî û rêhevalê wî bûn kî vî zulmê, vî îmha û înkarê red bikin û bi heyata xwe dan red kirin. Lê ji me re were wa ewkekî hiştin, îrsekî hiştin, ew îrsa jî berxwedanî ye û serbilindî ye û ji bo pêşeroja miletên bindest, ji bo pêşeroja Kurdan micadele ye. Û em bi viyan îftixar dikin. Bi vî wesîlê hin mesajê min ew ê ji civaka Kurd re hebe. Ez dibêjim Kurd û Kurdistan ji hemû siyasetan, ji hemû kesayetan mestir e. Divê ku em hesabê xwe li ser vî şîweyê bigirin. Kurd û Kurdistan û yekîtiya gelên Kurd. Em hesabê xwe li ser viya bikin û em bê umûd nebin. Kurd doho hebûne, îro hene, ew ê sibê jî hebin û ev xûna ku hatiye rêtin bîla bedel nîne. Em ji desthilatdaran, em ji wan re jî dibêjin hûn bi vî şîweyê Kurdan nikarin biqedînin û em naqedin. Werin di hiqûqa navnetewî, li gor hiqûqa navnetewî, li gor hiqûqa însanî, beşerî heqê me binasin û ji me re rêz bigirin çawa ku me jî ji we re.